From its lush forests to impressive mountains. Li bajarê Stenbolê bi beşdariya pêncî welatên cîhanê ku Kurdistan jî di navê de ye, lûtkeya aştiya global ya navdewletî ya dibinbanê netewên Yekirtî de bi mebesta çareseriya kêşeya ciwanên cîhanê di warê aştî, azadî, pêkvejiyan, tendurustî, perwerdehî û mafên mirovî de li dar ket. Thank you very much. Di konferansa navdewletî de bi beşdariya ciwanên ji parêzgehên Duhok û Ewlêrê Kurdistan jî hate temsîl kirin. Faris Muhammed ciwanê ji parêzgeha Duhokê dibêje, me xwestiye bo dewletên cîhanê bidin nîşan ku gencên Kurd jî hene û jiyaneke wan jî heye. Gencên Kurd jî dixwazin kêşeyên xwe biriya aştî û diyalogê çareser bikin. Konferansa gencan benanişani gencê serkirda û nêzîkî pêncî welatê cîhanê têda beşdarin. Em jî wekî gencê Kurdistanê sunêrê parêzgeha Duhokê û parêzgeha Ewlêrê beşdarî vê konferansê ne. Mebest li armanca me şikdarê vê konferansê ew e û em jî xwenîşanî dewletê dî bidin, em jî gencê Kurd meşiyanê ye, me barî bixwe, em dişên çareseriya xwe rêka diyalogê pêşkêşî dewletê dî cîhanê bikin û bi hemangî gel hikûmeta me Herêmê Kurdistanê bo çareserkirina kêşê gencê Kurd li Herêma Kurdistanê. Ciwanên ku ji Herêma Kurdistanê hatin Stenbolê bo lûtgê bi kincên xwe neteweyî û ala Kurdistanê beşdarî konferansê bûn bi boneya roja kincên neteweyî. Di lûtkeyê de li ser mijarên wek perwerdehiya aştiyê, hem welatiya global, bihêzkirina civakiya piştî Covid-19, pêşengên ciwan yên ji bo veguherîna civakî, tevlîbûna ciwanan ya nava siyasetê û çareseriya newekheviyan gotar hatin pêşkêşkirin. من هم بوان ولاتا بحث كيكو كان موفد ما لكردستان موفد أفراد هنا وكي نيناري من بحث الهمون بابا تاكر ويكي بابا تدي كاش من بحث كي كورونا فيروس بي رو هذه ما كردستان شو كاريجري أو حتى رو هتا كردستان شو رو برو بينا منك نيناري بحث هندي شكل أفريقيا من بجلي كردي به آلای کردستان امکی روزجلی یا کلتوریه مباجری که لنوارست استانبول دا مباجری کنفرانسی بون بومجی خوشحالی بشانازیه. دداویا لوتکی آشتیا گلوبال یا نافدولتی ده وک همو پنجی ولاتین جهانی کو بشتاری لوتکی ده کرنه جبو شهیدن کردستانی جی سرودا نتویا کردان ای رقیب هاتا خوندن و ریز لبری هاتا گرتن. Piştî rêzgirtinê jî hin gencên beşdar yên ji netewên cuda li ber stranên Kurdî reqisîn û pêşa bûn. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.